Kurdên Anatolya navînên hêja, Kurdên li çar aliyên dünyayê mirovên demokrat û yên ku ji xwe dibêjin em însan in. Bi bonaya koronavirûsê qanûnek tê amedekirin. Bi vê qanûnê mahkumên siyasî û fikrî li dervayê afûyê tên helanîn. Bi vê qanûnê mesela şefên medyayê ji hepsê derkevin, lê Selahattin Demirtaş di hepsê da bimîne. Qatilên jinan, tecavüzkar ji hepsê derkevin, lê Figen Yüksekdağ di hepsê da bimîne. Qaçaxçiyên narkotîkê ji hepsê derkevin, lê Osman Kavala di hepsê da bimîne. Yên ku rojnamevan derbkirine ji hepsê derkevin, lê bi sedan rojnamevan di hepsê da bimîne. Qatilên faşîst ji hepsê derkevin, lê yên ku bi tenê dixwazin Kurdbûna xwe wek hemû gelan bînin ziman û zimanê xwe yê dayîkê biaxivin, di hepsê da bimînin. Em wek pekan ew rewşa dij mirovî qebûl nakin û ji hemû însanê demokrat daxwaz dikin rojek berê bertek nîşan bidin.